Hûn hemû dizanin û dinya hemû şopandiye biriya ragihandinê ku Komela Jinên Kurdistanê KJK di meha Tîrmehê de daxuyaniyekî da ku got ji sisê heyanî panzdehê tebaxê wê kampanyekê dest pê bike û dest pê bû ji bo piştgiriya jinên Şingalê û jinên Efxanistanê. Sisê tebaxê salvegera komkujiya Şingalê, panzdehê tebaxê salvegera komkujiya ku li Efxanistanê. Komkujiya siyasî ji ber hatina tevgera Talîban li ser hukm. Niha yê me jî weke Komela Jîn a Jinan li Lubnanê û weke Komela Newroz a Çandî û Civakî me nav xwe de nîqaş kird û me got ku herî baş em jî bibin beşekî ji vê kampanya jinê ya navneteweyî ya ku gelekî giring e bi rastî jî bi pêşengiya KJK'ê. Lewma jî em gihîştin biryarekî ku divê em bi lezûbez amadekarî xwe bikin, em bikaribin konferansekî li dar bixînin ji bo piştgiriya Jinên Şingalê û jinên Efxanistanê. Li ser vê bingehê me di 18 û 19 tebaxê de biryar da ku dîroka konferansê di vê demê de bê ji bona ku em bibin deng ji berxwedana ku hem li Şingalê hem li Efxanistanê çêdibin. Em hemû jî dizanin ku dema li Rojava gelek komkujî derheqê jinên Kurd de çêbûn. Dema li Şingalê komkujiya ku çêbû derheqê jinên Êzîdî de jinên Efxanistanê bêdeng neman, li kêlekê jinên Kurd sekinîn, piştgiriyê wana kirin û bi rastî jî helwestekî gelek bi rûmet û pîroz dane meşandin li kêlekê jinên Kurd. Em jî weke deynekî li hember jinên Efxanistanê û her wiha weke pîrozbahiyekî ji bo berxwedaniya jinên Şingalê û Efxanistanê me xwest em wek helwestekî bidin nîşandan ku vê konferansê li dar bixînin. Ev konferans erê di heman demê de pirsgirêkê jinan, pirsgirêkê jinên Ereb, pirsgirêkê jinên Faris, Îran û Efxanistan, pirsgirêkê jinên Kurd û pirsgirêkê jinên Efrîqî digire dest. Lê di heman demê de weke ezmûnê jinê Kurd jî destnîşan dike û pênase dike û weke bingeha fikrî û ramyarî yê ku çavkaniya xwe jê digire. Bi wate felsefeya Rêber Apo, felsefeya Abdullah Ocalan ku dibe weke çavkaniyekî ji vê ezmûna jinên Kurd re me xwest em pênase bikin û em vê felsefê bidin nîşandan ku weke diyariyekî ji bo berxwedaniya jinên Şingalê, ji bo berxwedaniya jinên Efxazistanê em bidin nîşandan ku ev felsefa em dikarin wek hemû jinan Sûd jê werbigirin, em bikaribin her kes li gorî taybetmendî û xweseriya her welatekî em bikaribin pêk bînin û li gorî wê jî bi hev re pêk ve em bigihên ber bi serkeftinê û azadiyê. Ser vî esasî vê konferansê me li der xistiye. Em weke hevgirtina NEDA'yê jî ku hevgirtinekî jinan ê di astî Rojhilata Navîn û Bakurê Efrîqiyayê de ji 22 welatan gelek kes, gelek endam, zêdetirî 200 sazî û kesayetên jin cî xwe tê de digirin. Me wê demê jî çawa ku KJK bangawaziyê xwe, daxuyaniyê xwe da nîşandan, me jî weke hevgirtina nede daxuyaniyekê nivîsand û me got ku em li kêlekê jinên Efxanistanê, li kêlekê jinên Şingalê ne û berxwedaniya wan a pîroz dikin û çi pêwîst e ku ji me bê kirin em amade nin di vê derbarê de tevlî vê kampanyayê bibin ku em tevlî bûn û hîne dewam dikin. Di vê çerçoveyê de ji ber ku Komela Jîn jî di hevgirtina Nedeyê de, Komela Newroz jî di hevgirtina Nedeyê de, lewma jî hemû bi hev re me nîqaşekî wiha kir û em gihîştin encamekî ku Lidarxistina konferansekî wiha weke helwestekî pir zelal ji bo piştgiriya jinên Efxanistan û Şengalê, ji bo piştgiriya felsefeya Rêber Apo derbarê jinê de weke bersivdayînekî û minetdariyekî li beramber Rêber Apo ku em weke jin xwedî li vê felsefeyê derdikevin û em weke jin çi li Rojava, çi li Bakur û Başûr, Çi li Şingalê û Efxanistanê çi li Rojhilat em ê xwedî lê derbikevin û pêş bixînin, pênase bikin, birêxistin bikin û duruşmeya yê bingehîn yê ku me girtiye ji xwe re ji xwe duruşmeya ku Rêbertî destnîşan kiribû ew jî duruşmeya Jin Jiyan Azadî. Ev konferans ku li ser şopa Jin Jiyan Azadî. Weke felsefeyeke jiyanê ku em hemû jinan li her deverî em ê weke jin bibin bingeha jiyanê, bingeha azadiyê. Ser vê esasî berxwedaniya jinên Efxanistanê em silav dikin, pîroz dikin, hembêz dikin û ji vê derê ji nîvê paytexta Lubnanê Beyrûdê em silavê xwe yê germ dişînin ji jinên Şingal û jinên Efxanistanê re. Yek peyamekî bingehîn ku di nava guftûgoyên ku di vê konferansê de çêdibin jî ew e ku pêwîstiya me bi hevgirtina jinan e bi rastî jî. We jî şopandibê çawa gelek pêşniyar di vê alî de hate kirin. Careke dî konferansên cewaz werin lidarxistin ku em weke jin careke dî nîqaş bikin bi rengekî hîn berferehtir, bi hijmarekî hîn berferehtir em çawa bikaribin hevdû bigirin û hevgirtina hevdû bikin, piştgiriya hevdû bikin. Li ser vê bingehê jî di kolanan de, di aliyê hişmendiyê de, di aliyê çalakiyên pratîkî de û di aliyê teorî de di heman demê de em çawa bikaribin hevdû temam bikin, li kêlekê hevdû bisekinin, bibin dengê hevdû, li gorî wê jî peyamên giring derketine û li gorî wê jî em weke komîta amadekar Em hewl didin ku van pêşniyarên ku hatine kirin piştî konferansê li gel jinên dîtir, li gel jinên Efxanistan û Şingalê pêk ve mekanîzmayên pêkanîna van pêşniyaran, mekanîzmayên bi hev re karkirin, bi hev re têkoşînkirin çi pêwîst bike ji bo em pêk bînin li gorî wê em amadekariyê wê bikin.